Temaşanên hêja em programê xwe berdewam dikin Serderê Qadîn çawa me got û çawa em program pêşkêş kiribû ji Ermenistanê paşî derbas bî Gurcistanê bûn. Vira jî me program tevî çend şêx û pîra çêkir. Niha jî em bûne mêvanê rêberê şêwrdariya ruhaniya Êziya li Gurcistanê Kekê Cîma. Keko em dibêjin roja bi xêr. Xêr û silamet ser çava hatine. Kekê min em ji destpêkê dixwazin hinekî hûn behsa dînê Êzdiya bikin ka Êzdî bawerê xwe kê tînin, çi tînin? Ez bi xêr hatina we dikim, xêr û ser çava hatine. Disa jî silavê min bo hemû kesa heye yê televîzyona we dinêre. Gerekî bê gotinê ku Êzdî miletekî xwedênas e, miletekî ku îbadat û dua ji bo Xwedayê mezin dike. Xwedê yek e, ew xaliqê vê dinyayê ye, ewî ev dinya çêkiriye. Qewlê me dibêjin, dibê Xwedê û tu Xweda yî, tu padşa yî, kes nizane tu çawa yî, kesî Xwedê nedîtiye. Û me bawerî pê heye ku wextê Xwedê ev dinya xweliqand û milyaket çêkirin ji nûra xwe, melek çêkirin, em Vê baweriyê diçin û me Xwedayê xwe bi riya xasê Xwedê, bi riya Şîxadî û xasê wî nas kirine. Kekê min vira em pirsekî mêr çêdibe. Yanî em dibêjin Xwedê yek e û vir jî tê gotinê yanî nava cimate jî tê gotinê behsa wî yekî dikin ku Şîxadî xwe Xwedê ye yanî na. Û gelek kes jî dibêjin wekî Şîxadî ne Xwedê ye. Û gelek jî dibêjin wekî Xwedê hûn e çi bêjin derê xwedî. Tiştê ez bêjim ez ser esasê ilmê Xwedê dibêjim ku em dibêjin me îman ji qewl e. Min. Tiştê qewl bêjin em pê diçin. Tê gotinê dibê gelî bira guh bidêrin, ilmê Şîxadî hemû nesîhet û xêr in û xet û beratê Siltan Êzîd zêr in, da mirîd boyî xwe hilînin boyî xwe veşêrin. Me îman ji qewl e û tiştê qewla de tê gotinê dibêje dibê Padşayê mezin, Xwedayê mezin gelek renga hatiye. Xwedê gelek nava hatiye naskirin. Dibê padşayê min 1001 nav e. Ew dinya bal wî saet û gav e. Ew dizane behra de çend keşkûl av e. Yanî ciyek erdê Xwedê tune ye ku Xwedê tê de nîbe û kî derê jî Xwedê tune be. Û me êzdiya bawerî bi fîlosofiyeke kûr heye. Fîlosofiyeke wisa ne ku em dibêjin fîlosofiyeke wehdetil wucûd yanî Xwedê di her her dera û her tiştî de. Tê gotinê ku Xwedê wextê dinya xweliqand ji nûra xwe û ji mihebeta xwe her tişt çêkir. Yanî her tiştek ji nûra wî, ji sirra wî çêbûye. Û ew heft milyaket jî. Divê padşayê min wextê dinya xweliqand ew heft milyaket çêkirin û paşê gelek renga jî dahir bû. Ja sebeqe qewlî dibêje, Şîxadî şêxê şara, ew xwedanê beryan û behra, ev qewl dehir kiriye 500 salî berî keniya mara. Dibê Siltanê zî Tewsî Melek û Şîxadî yek in, hûn maniya ji yek nekin. Ew zû miraze hasil dikin. Ewan hasil kiribû miraze û padşayê me digera 1001 libas e, xafila dît û nekir nas e. Yanî tê vê maneyê ku em bawer dikin Xwedayê mezin ji sir û keryameta xwe, qeweta xwe, mihbeta xwe gelek renga xwe dahir kiriye. Û sê navê mezin, sê navê herî mezin eva Siltanê Zîd e, Tewsî Melek e û Şîxadî ye. Û ji bo vê yekê sebeqê qewlî dibêjin dibê Şîxadî Şêx el Kafê ye, berî Elîf û Bê ye. Şîxadî Şirînî Şerîf xwe Xwedê ye. Yanî tê vê manê ku me bawerî pê heye Xwedê sirra xwe, qewata xwe û mihbeta xwe eşkere kir, dahir kir bi navê Şîxadî. Û bi riya Şîxadî me ev û xasê wî gelek tişt nas kiriye. Tê gotinê ku em navê mirinê nayînin ser Şîxadî. Em dibêjin Şîxadî textê xwe guhast, dahir bû. Riya Xwedênasiyê nîşanî şagirtên xwe û xasên xwe û mirîdê xwe kirin û dîsa çû dibê ji qewlê Şêx Şe'ban e û çakiya Şîxadî boy mêradan e hed û sed micide çilexan e Şîxadî textê xwe ji erda guhast çû ezman e. Û cîkî din jî dibêje dibê xeberek nav alemê geriya dahir bûye Siltan Şîxadî ye û ewan zanibû ew kî ye. Yanî yê bawerê xwe pê tanîn ew dizanibûn. Min. Yanî ji cîkî din eva qewla qewlê Şêx Ebdilqadirê Gêlanî, Şîxadî Behr e, jê diçin cew û kanî û xasene ber nûra Rehmanî, temametiya vî qewlî bi navê Xwedê û Xwedanî, xafilî korin tiştek ji vî qewlî nizanî. Yanî yê naxwaze vê yekê bahar bike, wê bahar neke. Kekim li vira çawa wê xeberdana xwe de got, yanî em dikarin bêjin wekî Şîxadî û Sultan Êzîd û Tawusî Melek ha xa Xwedê bûn, xa Xwedê ne. Dîsa dixwazim ez biwekilînim li gorî qewl, çend qewl dibêje, Xwedê gelek renga, gelek libsa, gelek kirasa xwe dahir kiriye û eşkere kiriye û yek ji wan Şîxadî ye, yek ji wan Tawusî Melek e, yek ji wan Siltan Êzîd e. Û gerekî bêgotinê sebeqî qewla de gelek sebeqî qewla hene behsa vê yekê dikin û îzbat dikin dibêjin Şêxê Hesenî Esed e û xaliqê min î Semed e, bêy ferwara Siltan Şîxadî reh naçe ber tu cesed e. Paşê dibêje Cîkî din qewlekî din de dibêje dibê dilê min vê fikarê sindiroka meleka dî ber derê kaf û mixarê padişah Siltan Şîxadî ye xudanê yol û erkanê yanî xudanê vî dînî xudanê vê baweriyê padişah Siltan Şîxadî yanî padişah wextê tu dibêjî êdî tê vê manê ku em baweriya xwe pê tînin ku padişê me ye çimkî xweda Xwedayê mezin bi wî rengî rengek ji rengê wî bûn ku dahir bûye. Pîrê min xeberdana xwe de behsa Şîxadî kir. Yanî vire kêm xeber didin, em zanin wekî milet û dîn em nikarin hev cuda bikin, başqe bikin. Miletê me û dînê me em tu caran nikarin. Kîngê em ji dînê xwe dûr kevin, wekî san em ne êzdî ne êdî. Li wekî em behsa Şîxadî dikin û niha jî yanî nav xeberdanê çêdibe ku dibêjin dînê me şerfedîn e yan hinek dibêjin dînê me êzdî ye. Gelo kewnaya dînê me ji kîngê ve tê û çi ve girê didin? Hinek kes dibêjin eger dînê me şerfedîn e wekî em ji qurna donzdeh dest pê dibin. Belê birayê Têmûr dixwazim bêjim ku ew problem heye nefehmkirina vê pirsê di nav êzidiya de ew ne tenê di cem êzidiya heye ew problem. Nav gelek mileta de pirsa dîn û tarîxa wan dîroka wan pêşberî hev dertê û ew jî gelek car pirsa didin çawa heger dînî de hatê gotinê û tarîx tiştekî din dibêje pêşberî hev dertên. Dixwazim bêjim ku êzdî baweriya êzdiya gelekî kevn e. Baweriya me ji zemanê kûr tê. Yanî baweriya yek xwedayî ye. Lê gelek qonaxa re, gelek derece re derbas bûye heta gihîştiye dema me. Qonaxeke yanî dereceyeke wê ya xwedê yek xwedayiyê bû. Yanî miletê miletê yek xwedê yê xwedayekî dihebîne wehdanî. Ew riya xwedê nasiya ewil bû. Pey re dereceyeke din tê. Zemanê pêxembera tê ku pêxember her yek çûne nava mileta de û riya xwedê nasiyê nîşanî wan kirine. Lê ya me, me ser dil baweriya xwe bêyî wan pêxembera xweyî kiriye. Riya xwedê nasî. Çimkî em bawer dikin xwedê û milyaket hatine erda û ev riya xwedê nasiyê nîşane me dikirin her car. Û her pêxemberek jî wekê wekî dihat dîsa jî qedrê me wan re heye dîsa dibêjim û wan jî parek ji wê baweriya me belav dikirin. Behsa xeberê em qedrê Îbrahîm Xelîl gelek digirin. Çimkî pêxemberekî Yek ji wan pêxemberên ewil e yê ku yek xwedayî belav kiriye û qebûl kiriye û gotiye Xwedê yek e ji destê Melek Salim. Û gerekî bê gotinê ku qonaxa din digihîje bêjim zemanê Êzîd. Piştre qonaxeke din dest pê dibe qonaxa di rengê derwêşiyê de. Berî wê zuhd bû yanî zehîd bûn, askêt bûn, miletê yek xwedayî bûn. Paşê rengê derwêşiyê da û gihîştine qonaxa serdema Şîxadî û Xasêdwî. Yanî koka dînê êzdiya gelek kevn e lê qonaxa re derbas dibin. Niha wek zincîrekî ye. Heger tu xelekekê jê derxî zincîr wê biqete. Îzin tune ye em xeleka ewil yan ya xilaziyê yan ya ortê jê biqetînin. Bêyî hev nabe. Ne bêyî Şîxadî dînê me wê bimîne, ne bêyî Şerfedîn, ne bêyî Êzîd, ne jî bêyî wan xasa, ne jî bêyî navê wan pêxembera nabe. Çimkî ev nîşana wê ye ku em ne civakeke isa dadayî bûn û şikefta da bûn. Yanî dîtina me berfireh bû. Me zanibûye kîjan pêxember hatiye li kî derê û behsa wan beyt tê gotinê, qewl têne gotinê, çi kirine û çi çawa emrê xwe derbas kirine û ça riya xwedênasiyê nîşanî gelek mileta kirine. Yanî li vir de gelekî em vê yekê van gelek tiştê me, rê û rismê me, edetê me, eyd û erefatê me ji zemanê gelek kevn tên. Heger hûn hildin zemanê Mesopotamyayê ev rengkirina hêka be, kulîçe bin, pîrozbûna pîroziya agir û ronayê hêvî zemanî de hebûye û gihîştiye me jî û gihîştiye gelek miletê din jî. Min. Çi em bêjin dereqa Şerfedîn. Em li gorî qewla heger hildin heye tiştekî ha dibêj qewlê pîr reşê cî da û dibêj me we gelî mirî da me dîn şerfedîn e û etqata me siltan êzîd e. Sebeqeke din jî gelek sebeqê din de jî behsa vê yekê dike. Yanê dînê me şerfedîn e, etqata me siltan êzîd e, îmana me tawsî melek e. Behsa xeberê. Şehda dînî de jî tê gotinê. Dîn, atqat û îman sê peyv in, sê xeber in, kîjan jî koka wan yek e. Bawerî ye. Lê bawerî gelek renga heye. Baweriya bi fehm ku tu bawer dikî atqat e. Baweriya kûr ku kes nikare bipîve baweriya te ew îman e. Tenê orta te û Xwedê de ne. Û heye dîn yanê qanûn, baweriya ji derve ne hundir. Tê vê manê ku sunet e, bisk e, qewl in, dua ye, tiştên ferz in ser êzdiya ew in. Na çi ye? Heger em hildin çima dibêjin Tawsî Meleke îmana me ne. Me bawerî bi Tawsî Melek heye û atiqata me me bawerî bi Siltan Êzîd heye. Û Şerfedîn yanê qanûna me wextê Melek Şerfedîn ku sirra melek meleka ye wî çaxî hatiye dayîn. Me em bawer dikin ku Xwedê û melek dahir dibûn. Ji batinê me bawerî bi batinê heye û dahirbûnê heye. Yanî dahir bûn ji batinê dahir bûn hatine erda û wekîl bûne wekîlê wan meleka melekê di ezmana erdê bûne wekîlê wan. Ev hemû xasê şîxadî û xasê xwe ve temam kom bûne cem hev û ev rê û qanûn û ew danîne bo xelqê û êzdî pey çûne. Yanî sayekî temamî em hildin eger behsa dîn û baweriyê êzdiya dikî îzin nîne girêdî tev qurna donzda. Yanî berî qurna donzda û hezaran sala behsa wî yekê hatiye kirine. Tiştek pirseke gelek baş e. Li vir problema materyalîzmê û îdealîzmê heye. Carekî min konferansekî de behs kir ser vê yekê. Problema fîlosofya ye û ne tenê cem me. Dîn ser bawerî ava bûye, ne ser dîrokê, ne ser tarîxa. Rast e, hevgirêdana wan hev re heye. Hemberî hev dikarî bikî lê ser bawerî yan bawer dikî çi qewl dibêje yan bawer nakî. Materyalîzm çi ye? Tiştê tu dibînî tu vê bawer dikî. Na kesî Xwedê nedîtiye lê dibêjin ez Xwedê dihebînim. Eva bawerî ye, eva îdealîzm e. Materyalîzm çi ye? Tu tiştê merivên materyalîst hene bes xebit dibêjin ez vê yekê dibînim eva madeyek e ez wê tenê dihebînim tiştê ez nabînim ez nikarim bihebînim. Merivê dîndar, merivê xwedênas, merivê di riya dînî de ew fikrê wî nêzîkî fîlosofiya îdealîzmê dibe. Yanî ew barê xwe tekstên dînî tîne. Tekstê dînî ça jê re dibêjin bona wî eva mîstîka ye. Zanî bona wî wext û dem û tarîx tune ye. Basa xeberê ew ji berfiretir e ji vê yekê. Ew dikare bêje ku qewl tekstê qewlî da û derwêş û xwedênas. Dikare zemanê Mûsa xeber de û zemanê Îsa xeber de û wan besa xeberê tekstekî de bigîne hev. Ev tiştekî normal e. Niha dînê xrîstiyana ew dibêjin Îsa kurê Xwedê ye û sê sê goşe heye bav, ruhê pîroz û kur. Ew dibêjin her sê yek in. Yanê Xwedê ye. Sê rûya ne besa xeberê. Û heger tu ji wan bipirsî wê bêjine te rast e Îsa da hatiye dinê filan salê filan tarîxê lê ew hê dinya nebûye hebûye. Baweriya wan insan e. Tu nikarî bêjî wan ne insan e. Çimkî ew wisa qenaeta wî û baweriya wî pê tê. Misilman behsa xeberê baweriya wan pê tê ku kitêba wan e pîroz hê berî bigihîşta pêxemberê wan hê hebûye û pişt re jê re şandine. Ew baweriya wan e û gerek qedrê baweriya wan hemiya bigirî. Ew dibêjin ku behsa xeberê Tiştê mîstîsîzmê gelek dîna de heye mîstîka. Yanê irfan zimanê me dibêjin. Dînê me de jî ev tişt heye. Na li gorî qewl û beytê me ew xas û qelenderên me yê ku hatibûn erda û em qedrê wan digirin û berê wextê dinya xuliqî wî çaxî hebûne û paşê daharbûn erda û bi vê krîterîûmê ku bêjî qirna donzdeh yan qirna sêzdeh ev krîterîûmê tarîxê ne. Yê dîrokê ne. Ew cuda meriv gerekî jê cuda bike. Merivê baş vê hev cuda bike tiştek problem tune ye. Lê yê cuda neke her tim wê problem çêbe nikare ji vê yekê fehm bike. Ew li gorî baweriya me ev xasê me bêjim sura wan qeweta wan hebûye û gelek car hatiye û çûye gelek car hatiye û çûye û roj xilasiyê wextê zemanê şîxadî û xasê wî wî çaxî hatine. Lê pîrê min qewla de behs tê kirine yanî xas hatin û çûn lê wê bê dem dîsa wekî wê xas bêne nava milet û nava cimatê yanî wê dîsa ew dema bê behsekî wisa tê kirine. Li gorî qewlê me tê gotinê ku wê rojek bê û em hîviya Şerfedîn in. Hemû mileta de, hemû dîna de ev heye. Besa xeberê misilman jî hîviya Pêxemberê xwe. Îmamekî xwe ne. Xrîstiyan jî hîviya Îsa ne, hatina Îsa ne û cihû jî hîviya Mesîhekî ne. Em jî li gorî baweriya me em hîviya Mehdî Şerfedîn in. Dîn, atiqat û îman wextê em dibêjin her sê rengê baweriyê ne. Em her tiştî personîfîkasyon dikin dînê xwe de. Personîfîkasyona kirina wê çi ye? Behsa xeberê. Ew bi zimanê felsefî tê gotinê tecsîd, personification behsa xeber îngilîzî personîfîkasya ûrisî. Yanî binêrin çawa ye. Qewlê me de qewlê erd û ezman heye. Erd û ezman hev re xeber didin. Ev tê manayeke fîlosofya ye, personîfîkasyona erdê ye û ezmanê ye, tecsîd e. Qewlê meha heye. Mehe hev re xeber didin, medhê hev didin, pesnê hev pesnê xwe didin, ew jî personîfîkasyon e yanê tecsîd dibêjine wê. Esa jî em baweriya xwe Bi rengê tecsîdê dibînin îmana me Tawisî Melek e, ev personîfîkasyonkirina baweriya me ye. Atqata me Êzîd e, personîfîkasyonkirina wê ye. Wisa jî Şerfedîn, yanî tecsîdkirina baweriya me ye. Em şexsekî va em girê didin, şexsa va girê didin. Behsa xeberê dînê xirîstiyana ew Personîfîkasyona wê ça tê kirinê? Personîfîkasyona wê bi Îsa ve tê girêdanê. Îsa jî dînê misilmana pêxember Mihemed ve tê girêdanê. Dînê cuha gelek pêxembera ve lê pêxemberê herî mezin yê wan yê ku ew emekê wî gelek ser wan heye Mûsa ye ne basa xeberê. Û gelek car dibêjine wan de digotin miletê Îsa, miletê Mûsa. Bi zimanê cûre cûre. Esa jî em em personîfikasyona dînê xwe bi sê yanî baweriya xwe bi sê nava dikin û ya xilaziyê ku dibêjin dînê min şerf e dînê adxata min siltanê zî îmana min tawisî melek e. Ew pirseke fîlosofî ye û pirseke gelek kûr e. Meriv gerekî ji vê yekê baş fehm bike. Yanî gerekî cuda bikin dîrok û dîn. Belê. Çaxê em her aliya ve hev re dinêrin îdî temam hev. Va ez nimûneyeke din jî ji we re bînim. Kerem. Dînê Rûsa Kerema Şîxadî ji te re be. Dînê Ortodoks, dînê Xirîstiyana yan dînê Cûha. Dînê Cûha gelek kevn e. Heger tu koka wê binêrî Tewrata wan çend hezar sal e. Dest pê dibe behsa Adem dike heta digihîje gelek bêjim pêxemberê xilasiyê Yezêkîl e, behsa xeberê gelek pêxemberê din in. Lê çawa struktur, çawa dînekî dogmatîk berî 500 600 sal hatiye komkirin û wek dînekî struktur strukturkirî, tenzîmkirî gelek direng êdî hatiye avakirin. Lê koka wê, tekstê wê û baweriya wê gelek kevn e. Em heldin nimûneyekî ji we re dîsa. Gelo Dînê Ortodoksa yê Rûsa basa xeberê, bêy Aleksander Nevskî, bêy Serafîm, bêy Madrona ew ku lê dihebînin, bêy wan dikarin ewana dînê xwe hildin û cuda bikin wan ji temamiya dînê xwe. Yanî ewan dibêjin em eva jî keremek jê re hebû dihebînin. Esa jî gurc, esa jî miletê din. Na cihû rabin û bêjin em naxwazin besa xeberê em Silêman pêxember naxwazin çimkî direng bûye û Mûsa berî wî bûye besa xeberê. Yan Brahîm Xelîl Abraham berî wî bûye besî me ye qanûnê Abraham. Tiştê sad nabêje tu cara. Çimkî ew jî wek zincîrekê dînê xwe dibînin û qedrê wê yekê digirin çi heye û xwayî dikin heta niha. Esa jî êzdî gerekî fehm bikin em êzdî gere fehm bikin ku dînê me jî gelek merhela re derbas bûye, gelek qonaxa re derbas bûye, gihîştiye heta zemanê xasa ji dest pê kirî ji zemanê Adem û gihîştiye heta zemanê xasa û gihîştiye î roja îroyîn. Kekim vira çawa we got yanî hemû qirarên me û anîna dînê me hemû ji qewla tê gotine. Di nava qewla de gelek cara behsa sunetê tê kirine lê êziyên me em bêjin Sovyetiya berê niha jî ku Gurcistanê, Ermenistanê û derketinê Ewropayê sunet wek êziyatî navînin. Çaxê behsa sunetê dikî hemû kes difikire ew tiştekî bi surmanî ye. Hêjayî gotinê ye ku sunet gelek kevn e. Sunet berî bisilmantî jî hebûya, hebû. Bal cuha hebû, bal êzdiya hebû. Welatê Misirê, Feraonê Misirê sunet dikirin. Li gorî qewla navê êzdiya sunet e, sunetxane ye. Yanî sunet tê vê manê qanûn. Yanî miletê qanûnê, miletê sunetê. Yanî miletê adetekî kevn, qanûneke kevn ku ser baweriya kevn maye. Îja qewl dibêje dibê ya şêşims dua dua me dibêje dua sibê dibê ya şêşims o te em xwendine ser vê xilmetê. Û tu ber me vekî dergeyê rehmetê û ronayîkî bidî me û çendî sunetê. Divê sunet ku sunet e û zebûnî kêm taqet e me bi şîşimsê xwe înat e. Yanê navê êzdiya sunet e û sunet ferz e ser mêrê êzdî rast e. Wextê kal û bavê me ji welatê Serhedê derbasî Rûsya Qeyserî bûn, Gurcistanê û Ermenistanê diman. Hêdî hêdî qerarê sunetkirinê, adetê sunetkirinê cem geleka piranî hate ji bîr kirin. Lê hebûn mal kîjana jî sunet dikir. Ez dizanim kîjan mala jî kengê zarê xwe sunet kirine. Para bêjim para mezin ji şêx û pîra bûn yê wisa. Lê hebûn mirîd ji mirîdxanê kîjana jî ev qerar heta niha jî xwayî kiriye. Lê bi gorî dînê me yanî sunet ferz e ser êzdiyan. Sunet ferzeke mezin e ser mêrê êzdî û qerara dînê me haye yê destkujê yê serjê bike serbirê qurban be yan xêr be gerekî êzdîkî sunetkirî serjê bike. Eva li gorî qanûnê dînê me ne. Yekekên vir piştî sunetê em bizivirin ser pirsekî yanî em bêjin ku hatiye xweykirinê nava êziyên Sovyetê û hemû ciya bisk. Behsa biskê dikarin me re nekî bikin. Bisk jî yek ji wan ferzê mezin in nav ê dînê me de. Qewlê me dibêjin dibê padşayê min hewes e, daye mêra ew nefes e. Daye destê pîra fet û zika ye û daye destê şêxa bisk û meqes e. Padşayê min Xefûr e û bal wî tê destûr e. Daye destê Şêxa Bisk û Meqes e, daye destê Pîra Zikat û Mişûr e. Yanî her yekî mirîdek be, êzdî be, em hemû jî mirîdê Şîxadî ne, ez pîr im, lê ez mirîdê terîqeta xwe me. Ewilî em mirîdê Şîxadî ne û paşê mirîdê terîqeta xwe ne, her yek mirîdê şêx û pîrê xwe ye. Û pênc ferzê me hene, şêx, pîr, hosta û merebî, yar û birê axretê. Qewlê me dibêjin, Dibê qewlê civatê ci mileta, xelqo we dikim nesîheta, werin bibînin hikûmeta, guhdar bin ji guhdêra, dibêjme we xwedanê xêra, werin guh bidine qewlê mêra. Û dibêjme we dîwanê dixasa, rê û bera rê nasa, rêbera rê fera, ebedat bikin her pênc ferze. Her pênc ferzê heqîqetê, şêx, pîr, hosta û merebî yar û birê axretê ew ferze ser me çendî sunetê û îro dinê sibê bangî axretê. Yanî Ferzeke gelek mezin e sunet, bisk, zikat ew ferzê me ne. Ya biskê şêxê malê gerekî bê zaro wextê dibe nêzîkî salekî behsa xeberê di nav êzdiyê Tirkiya de wê derê neh mehî be yanzdeh mehî be. Şêxê biskê diçe, biska wan hildide, biska zara wan hildide. Bal êzdiyê Sovêta berê nêzîkî salekî dibû zar. Wî çaxî şêxê biskê dihate mal û biska ewledê nêrîn li vê malê de hildida. Dua biskê dixwend, eseyî gere dua biskê bê xwendinê û paşê şêx porê ewil Gerekî şêxê biskê hilde. Lê me behsa sunetê kir, sunet kengê gerekî yanî bi kar qirarê dînê Êzdiya kîngê gerekî bê sunet kirinê? Çiqas zû bê kirinê çêtir e. Bêjim nehatiye gotinê çend saliyê de çend rojê de bê kirinê lê çêtir e zûtir bê kirinê çimkî wextê hê biçûk e hê siviktir derbas dibe sunet. Bêjim hin dînê cuha de eseyî gere roja heşta be. Lê dînê me de qirarê me de nehatiye gotinê lê ferz e ser êzdiya sunet kirî be û tê gotinê berî zewacê gerekî bê negihîştibe zewacê. Problemek em bêjin yan dixemekê masiya zanebûnê bû ku em gelek cara dibên û dibînin wekî piştî mirinê yanî sunet dikin. Belê ew praktîkeke wisa li vir li nav êzdiyê Sovêta berê de dihate kirinê çimkî wextê êdî sunetkirina zaroka zarê di êzdiya kêm bibû û hêdî hêdî ev edet ber bi hindabûnê çû şêx û pîr û Zanayê wî çaxî wek tiştek ku ewî mirî bê sunet ve rê nekin, digotin em ê ber şoyê wextê dibin mirî şo tên û dişon, yanê wek nîşaneke sunetê ew dikirin. Lê êzdî gere saxtî sunet kirîbe. Heger saxtî sunet nekirîbe bê feyde ye. Yanî em dikarin bêjin wekî behsa sunetê timê hatiye kirinê lê praktîk yanî nehatiye derbaskirinê û nehatine sunetkirinê. Lê alimdar û belê hemû zanibû wekî sunet gerekî bê kirinê. Kêkê min em derbas bûn ser rewşa êziyên me Sovêtiya berê em zanin em hatin û Sovêt yanî Çi 60 û 70 sal dadayî bû, çûyîn û hatin tevî lalişa nûranî kêm bû, em dikarin bêjin tune bû demekî. Û gelek pirs û problem yanî pêş de hat, taybet ser dînê me. Wekî dînê me tevgirêdayî dînê Zerdeşt yanî polîtîka hate lîstikê, partiya hatin û îdeolojiya xwe pêş danîn. Niha farqîbûn, cudabûn yan dînê me, dînê Zerdeşt çi bi re hev re girêdayî ne, çi va hev re başqe ne dikarin behsa wî bikin. Belê wekî we behs kir ew problem eva 30-40 sal in gelek pêş ketiye nav êzdiya de. Ez difikirim ku bandora siyasetê jî polîtîkayê jî ser hebû. Alîkî va jî nezanînê jî cihê xwe ew cihê nezanînê bû jî. Lê Dikarim bêjim ku hemû dînê dinyayê gelek tişta de nêzîkî hev dibin û gelek tişta de jî dûrî hev dibin. Heger em binêrin dînê êzidiya, bêjim yê xirîstiyana, yê bisilmana, yahûdiya gelek tişta de gelek tiştê nêzîk hene. Gelek tişta de jî berava jî vê dûrî hev in. Esa jî tiştê me û zerdeştiya gelek tişt besa xeberê kirasê pêsîr. Her êzdiyek. Borcdar e, kirasê spî, kirasê pêsîr, girîvan di vê jinê de bigerîne. Guneh e heger bê kirasê pêsîr be. Ev wisa tê gotinê qirarê de. Issa jî cem Zerdeştî ev tişt heye bal wan. Ew jî dibêjin girîban besa xeberê. Û riste heye cem Êzdiya hindek tişt cem Zerdeştî jî. Lê ev nayê vê manê ku Êzdî Zerdeştî ne yan jî gelek tiştên kûr de Êzdî û Zerdeştî qet nagihîjine hev de. Aliyê fikrî ve, aliyê fîlosofiyê ve, aliyê baweriyê ve. Zerde dînê Zerdeştiya de hene du qewat yê ku ji yek xwedayî cuda bûne Ahura Mazda û Anxromanyu yanî Arîman û evan şerê hev du dikin û xelq jî gerekî piştgiriya yekî bike û yê din şerê yê din bike. Dînê Êzdiya de navê wan qet tune. Ne qewlekî me de navê Zerdeşt heye. Ne serhatîke me de navê Zerdeşt hatiye. Hêjayê gotinê ye ku dînê Êzdiya de melekê xerabiyê tune ye. Xwedê heye û her tişt tiştê dinyayê de diqewime bê qewata Xwedê nabe. Dibê heger ha bî û ha nebî. Ev dinya tev cema bî bê ferwara Xwedê ji belgê darê ji darê nabî. Yanî heger Xwedê hez nake belgê darê jî ji darê nabe. Xwedê dide û distîne. Hukm ji destê Xwedê ye. Û dînê me de gune ye em navê wî bêjin yê dînê başqe başqe wextê dibêjin navê wî wek melekê xirab nav dikin me re gune ye êzdiya re. Çimkî em dibêjin ku Heger em qebûl kin ku melekekî xirab hebe, insane Xwedê ne ne bi qewat e û qudreta Xwedê ne gelekî mezin e. Ev e fîlosofiya me. Heger em vî navî bêjin em qebûl dikin ew heye. Wî çaxî em prensîpê dînê xwe û baweriya xwe dûr dikevin. Yekê lê ça dibe yanî gelek cara tê gotin ku dibêjin qencî û xiravî xwe ji benda te yan fîlosofiya wî çi corê tê şirovkirin? Belê. Eynî ser vê meselê, ser vê gotina we tê gotinê ku Xwedayê mezin îzin daye te de tu riya xwe hilbijêrî û weke emelê xwe tê bistînî. Yanî çi dibêje? Her yekî me em gerekî riya derwêşiyê de bijîn, riya Xwedê nasiyê bidin pêşiya xwe em herin. Lê heger me şaşî kir û ne li gorî riya Xwedê nasiyê, ne li gorî riya Xwedê me tişt kirin, em cewabdarê gunê xwe ne. Xwedê dibêje heger te tiştek kir tu cewabdarê gunê xwe yî. Yanî rê dide pêşiya me eva rast e eva ne rast e. Lê tu hildibijêrî û xirabî şer kêmasiya xêrê ye. Yanî kêmasiya başiyê ye. Yanî di nava dînê me de cinet û cenim heye, hemû heye. Belê heye û qewl dibêje yanî dibê Melek Fexredîn e hosta. Ew dinya pîva bihust e. Destekî şêşim zidoje yek bihuşt e. Yanî her du jî hene û em li gorî emelê xwe em ê ciyê xwe bibînin. Divê ew kilîlên ew mifte ne û bi destê wan cindiya vedibene. Roja axretê her pênc ferzê heqîqetê ser kul û emelê me dibin şehde ne. Yanî em li gorî emelê xwe em ê ciyê xwe bibînin û herin wî cî. Qewlê me dibêjin dibê Padşayê dinya axretê dinya xuliqand, çêkir. Dibê padşayê min ev dinya danî û sêwirand. Dipîva û diqedirand. 80,000 mixluqê giyan nav xwe de debirand. Padşayê min î dur mikan e. Bal ezîzê min we'yan e, ewî hunerkirî erd û ezman e. Ew bû cara ji mêj e. Padşayê min jê qedirandin şev û roj e û nav de daniye bihişte û doj e. Yanî padşayê dinya axiretê wextê şev û roj hev qetandin, bihişt û dojeh jî hev qetandin. Lê dîsa jî ew her du bê hev nabin. Çimkî heger dinya tarî nebe, ro neçe ava û nebe êvar û şev, em nizanin roj çi ye. Em ê çawa rojê nas bikin? Em ê çawa bizanibin sibê sibê re, nedîra şêşims re, nûra Xwedê re em ê çawa şa bin? Yekem vira wê behsa şêşims kir nûra Xwedê. Em gelek car dîsa pirsgirêkek, problemek nava îzîn me Sovyetiya berê ku me nav dikin ça roparêz. Yan dibêjin wekî em royê dihabînin û ro diparêzin. Belê. Em rojê, em qedrê rojê digirin. Em dihebînin, em dibêjin ku Xwedê kesî nedîtiye. Û tenê. Em dikarin nûra Xwedê bibînin. Xwedê nûr e. Û em nûra Xwedê dibînin. Nûra herî qewat sibê zû dertê. Û em berê xwe didine rojhilatê wextê dua xwe dikin em pêşwaziya û îbadata wê nûra Xwedê dikin ne ku rojê ne bêjim tavê. Em îbadata Xwedê dikin, em Xwedê dihebînin û dibêjin Xwedê nûr e. Û ber vê yekê em berê xwe didine sibê zû berê xwe didine rojê ku duayekî bikin ber nûra Xwedê. Qewlê me dibêjin ku Şêşims nûr e, nûra Xwedê ye. Lê ew xebera ku dibêjin yanê çawa cimatê de nav cimatê de tê gotinê tavê diparêzin. Ew xepeyveke esa tune ye. Em zanî tê mana çi birayê Têmûr? Tê vê manê ku heger nîşana me roj be, nîşanê me gelek in. Yek ji wan roj e, tav e. Yek ji wan teyrê tawus e nîşana me. Bêjim issa jî her miletekî nîşanê wan hene. Bes e xeberê nîşana xirîstiyana xaç e. Û ew nabêjin em Xwedê me xaç e. Ew nabêjin em xaçê dihebînin û ber wî ber xaç îbadet bes. Ew dibêjin em Xwedê dihebînin lê ew nîşana wî ye. Esa jî hîv hîv îro ser beyraqê dewletên bisilmana hene, dewletên îslamê hene. Em gerekî bêjin ku ew nîşana wan e. Ew nayê vê manê ku ewana îbadata hîvê hîvê dikin. Û gerek bê gotinê ku Êzidî qedrê hemû dîna digirin. Lê em ser riya xwe ne. Qewlê me dibêjin qedrê hemû dîna bigire, qedrê hemû pêxembera bigire. Qewlekî me dibêje dibê ya Seyîdil Mirsilî çend bedîl hatin û bihurîn, çend xas hatin me hijmirî. Ew Siltan Şîxadî bû tacî ji ewil heta bi axirî. Berî wê sebeqek dibêje, dibê ba'dî wan Xelîl Ela ye, Mûsa ye û Îsa ye, Mihemed el Mistefa ye, Mihemedê nû kamil e û mihbeta wî hingifte hindek dil e, serxitmê mêra Seîdîl Mirsil e. Pişt re dibêje, ya Seîdîl Mirsilî û çend bedîl hatin û bihurîn, çend xas hatin min hijmirî, ew Siltan Şîxadî ye tacî ji ewil heta bi axirî. Yanê em qedrê wan pêxembera hemiya digirin. Bele. Kekim li çaw dînê me de tê gotin yanî qewle me de ji behsa hemû pêxembera tê gotinê û we jî got wekî gerek em qedrê pêxembera bigirin. Li dîsa problemekî yanî di nava êziyên me çêdibe ku pirsa Meyrem û Xatûna Ferxan em bikin. Dibêjin wekî Meyrem yanî dayika Îsa ew Xatûna Fexra ye. Ew tişta çiqa nêzîkî logîkayê yanî çi va girêdayî ye? Ev şaşbûnek çêbûye cem hindeka. Ez dizanim ku li vir Sovyeta, dewletên Sovyeta berê de, Gurcistanê, Ermenistanê, Ûrsêtê, Ukraynayê malê gelek êzdiya de ew şikil hene. Em dîsa dibêjin em qedrê hemû pêxembera digirin, qedrê hemû nebiya digirin. Lê her yek Her miletek, her dînek li gorî qanûnê xwe dijî. Li gorî qanûna me Xatûna Fexra ew başqe ye. Xatûna Fexra sitiyeke ji xasên mehfelê, mehfela û dîwana Şîxadî ye û sitiya mala Şemsaniyê ye, xwişka Şêxmend e, ew başqe ye. Lê Îsa û dayika Îsa pêxember yê ku bi navê Meyremê tê naskirin em dîsa jî dibêjin qedrê hemiya digirin lê ew û ew ne yek in. Û şikil şikilê pêxembera ewa dînê me de nehatiye qebûlkirinê û îzin tune ye em malê xwe de xweyî kirin û îbadata wê bikin. Dîsa dibêjim qedrê wan em digirin Lê ew ne pêxemberê me ne. Qedrê Mûsa jî digirin, qedrê Dawûd pêxember jî digirin, qedrê Silêman pêxember jî digirin, qedrê qedrê hemû pêxembera digirin. Qedrê hemû pêxembera digirin kekê min. Lê vira pirsekî ha jî çêdibe ku em dibînin eydên xaçparêza taybet em nava xaçparêza zêde dimînin eydekî wan derbas dibe û yanî derbaskirina eyda wan çiqasî hiqûmî serê ziyad dike. Û gelek êzdî jî wek wan yanî eydê wan didine derbas kirin, eger hêka sor be, eger eydekî mayîn be yan rojbûyîna Îsa pêxember be yanî hemû wek wan didine derbas kirine û corê silavên ku ewna didine hev yanî bes xeberî êzdî ke û xaçparêzekî nêzîk dibe û rojên eydên wan silav hene. Belê. Êzdî ça gerekî xwe xay kin? Eydên wan bidine derbaskirinê yan ça gerê cewaba wan bidin? Ev problema van mileta ye wextê dibin kêmanî li welatê din de. Yanî miletên diasporayê de dijîn û ne ser axa xwe ne, dûrî merkeza xwe ya dînî ne. Bes xeberê êzdî em dûrî Lalişê ne û piraniya êzdiya dora Lalişê dijî. Em Gurcistanê, Ermenistanê û Rûsyê tê belav bûne. Û em mezin bûne tevî miletên wan dewleta, wan welata, Ûrisa, Gurca, Ermeniya û em dizanin edetê wan çawa ne. Bêjim yê dînê xwe baş bizanbe ew dikare xwe ragire û xwe xay ke, biparêze dînê xwe. Lê gelek hene ha ji vê yekê tune ne û nav de dihelin û asîmîle dibin. Difikirin ku Heger wekî wan bin wê zêde qedrê wan hebe. Gerekî bê gotinê ku tesîrek û bandoreke mezin ser êzdiya çêbûye li wan welata. Besa xebere diçine dêrê de, kenîsê de. Li gorî qanûna me em dikarin herin hemû ciya binêrin û silavê me bo hemû kesî hene lê bêjim îbadata me û duayê dua kirina me tenê ciyê mezargehê me ye ciyê qubê me ye û derva jî ciyekî vala jî yan mala xwe de jî dikarî dua xwe bikî û qebûl dibe. Lê wextê tu diçî kenîseyekî yan mizgeftekî cîkî ew ne ya dînê me ye. Dîsa jî ez çûme û min dîtiye gelek kêfa min ji arxîtektûra wan re tê, ji kultûra wan re tê, ji edetê wan re tê. Lê ez duayê xwe li wir bikî bêjim eger tu dînê xwe baş nas bikî gerekî ciyê xwe bikî û li mala xwe de jî dikarî bikî dua xwe. Xên jî vê yekê xaç eger davêjine stiyê xwe de ev ne nîşana me ye. Û ya duda jî wextê silav didine hev de hevalekî min rastî min bê ez dibêjim ê de ez dibêjim eyda te bimbarek pîroz be. Ew jî dibêje min de za yanî razîbûna xwe ji min re dibêje. Yanî rojê eydên xaçparêz eydê wan de. Rojê eydê xaçparêz ez hevalekî xwe bikim ez dibêjim eyda te bimbarek be. Em resmî jî eydê wan bimbarek pîroz dikin. Lê ev pirs û cewaba ew didine hev de ew tenê ji bo wan e. Besa xeberê yekî xrîstiyan dibêje yekî xrîstiyanekî din de yê baweriya xwe bi Îsa tîne. Ew dibêje de dibê Îsa rabû. Ew jî dibêje de heqîqî rabû. Yani rast yani yani ew yani ew bi qanûna dînê wan qanûna dînê xrîstiyana ye. Ew yê Îsa dihebîne û dibêje ku Îsa kurê Xwedê ye ew xrîstiyana sa dibêjin ew hev re dibêjin. Em ser me dimîne tenê em bimbarekî û pîroziyê bidine wan de. Na sibê Eyda eydeke bisilmana be, cînarê me bin, eyda Remezanê be, bes xwe rojî bin, eyd eydê wan xilas bin. Em dibêjin eyda we bimbarek be. Esa jî ya xrîstiyan e. Em dibêjin eyda we bimbarek û pîroz be. Ya cûhiya esa jî. Lê bêjim li gorî wan silav û danûstandina wan ew başqe ye. Ew xwe xwe hev re dibêjin. Pîrên vira em dîsa bizvirin ser. Em yanî zêde xeber din ji êzdiyê Sovyetê belku em xwe xwe yanî êzdiyê Sovyetê ne û zêde pirs û problemê xwe zanin. Van demên xilazî nizam berî başixtiyê hebûne ew pirsana problemana. Niha ka xeberdanê Serxeberdanê tê gotine ka dibêjin kî me mezin e, şêxî mezin e, pîrî mezin e. Hinek jî dibêjin na şêx mezin e çimkî şîxadî mezin e. Hinek dibêjin pîr mezin e çimkî pîr Tawusî Melek xwe pîr bû. Yanî ev çi pirs û problem in ku îro têne çêkirine? Rastî jî meriv ecêbmayî dimîne ku ew pirs pêş de tên alîkî ve. Aliyê din ve jî li gorî rewşa me îro em çi halî de ne û ber bi çi ve em diçin tiştekî normal e wextê yek bipirse çimkî nizanin çi ye û em şêx û pîr bi xwe jî gelek car Wek provokasyonê yekê gelek şêx û pîr çêdikin. Ez şaş dibînim vê yekê. Çimkî qewlê me de hemû tişt ça lazim e hatiye gotinê. Ya berî ewilî em hemû mirîd in êzdî. Em mirîdê Şîxadî ne. Û ev rê û rismê em derbas dikin hed û sedê me yê wî ne. Me baweriya xwe pê aniye û em ser riya wî diçin. Bi riya xasê di wî wek Şêx Fexrê Adiya. Wek Şêx Şems, Şêx û Bekir û Melek Şêx Husnê Adiya, Hesen Meman, Mehme Reşan, Îsê Biya, Omer Xala, Pîrî Dirbês û gelek gelek hebûne. Navê hemiya em nikarin bêjin niha. Ewan bi xwe xwe kiribûne mirîdê wî. Ew bi xwe pey riya wî diçûn û şêx be, pîr be, mirîd be em hemû ewilî yek in, mirîdê Şîxa dîn in. Çimkî şehadetiya dînê xwe de em vê yekê dibêjin. Pişt re êdî her yekî me hene yek nav û hene du nav. Bêjim em terîqet in, şêx û pîr du nav in. Û em gerekî qedrê hev bizanbin. Çima em du nav in? Ez him pîr im, him mirîdê şêx pîrê xwe me. Du navê min hene. Şêx jî navê wî şêx e û navê din mirîd e, mirîdê şêx û pîrê xwe ye. Û issa hemû şêx û pîr mirîdê şêx û pîrê xwe ne. Gelek car navekî din jî dibên koçekê şêxê xwe me pîrê xwe me. Ew tenê vira Sovêta berê de bêjim nav Êzdî Gurcistan Ermenistanê û Rûsêtê de ev tişt çêbûye. Ne na koçek cuda ye tiştekî cuda ye lê li vir issa bûye edet. Bûye edet yanê navê mirîd ez qisûrê nabînim ku navê mirîd ser min e. Ez serbilind im ku ez mirîdê terîqeta xwe me, mirîdê şêx û pîrê xwe me. Çimkî hemû êzdî mirîdê terîqeta xwe ne. Û tê gotinê ku şêx û pîr maşê wan cuda ye. Maşê şêxa bisk û meqes e, mayê maşê pîra zikat û mişûr e. Ew gerekî rêberiya dînê xwe bikin. Dibê wa dibêje Hesedê feqîr e, riya me ye şêx û pîr e. Dibê feqîr candar in, Pîr rê vejwar in. Rê nîşanî milet in. Şêx li dîwanê wekî xwendkar in. Yanê pirsên admînîstratîv, pirsên rêvebirinê maşê şêxa ye. Rê vejwar yanê riya dîn nîşanî milet bikin destê pîra ye û her du hev du temam dikin. Çimkî ev her du bê hev nakin. Gelek tişta de gelek bê hev nikarin tişta bikin. Yanî her yekî wan ji xwe lê ve dîsa jî dibêjim divê şêx ferz e qewl dibêje pîr nîşan e û hosta û merebî şibhetî wan e. Ferza birê axretê ferzeke giran e. Şêx ferz e pîr lewqet e. Hosta û merebî şibhet e ferza birê axretê ferzeke bi taqet e. Her yekî me ciyê xwe de ye û gune ye jî em firqiyê bavêjine nav mala adiya de, orta şêx û pîra de. Çimkî em hemû birê hev in û her yekî ji xwelê xwe dike. Behsa xeberê şêx biskê hildide, pîr tê mala mirîdê xwe, hostatiya mirîdê xwe dike, zikata wî dibe. Yan jî qewlê me dibêje divê mala adiya yek e. Mala adiya guliya darekî ne. Tê çi manê? Wekî her yekî wan yanî gulê darekî ne. Gerekî em hemû hev re şabin û qedrê hev bigirin. Mirîd yek nabin basa xeberê. Em qedrê wan gere bigirin, em qedrê me bigirin. Qewlê me dibêjin divê pîr û heke tu ne rênasî û zalimekî dil qiyasî tu riya şîxa dî bi çi nasî? Pîro heke tu ne rêberî û ne zaneyekî xwe siparî, roja axretê gura tu xwarî. Dibêjme we şêx û pîr, hûn zane bin û dilgîr, te roja axretê bêjne te hey pîr. Yanî pîr yanî tiştekî baş, pak tê vê manê. Û behsa xeberê cîkî jî dibêje divê qedrê terîqeta xwe bizanbe. Pê heçî terîqeta xwe erzan dibî, xêr û xêratê xwe kirî poşman dibî, roja axretê sêfîlekî sergerdan dibî. Yanê yê xêrê bike paşê poşman be, ev ê roja axretê belengaz be. Dibê ew in axretê bar û piştî. Heçî dilê terîqeta xwe ji xwe hiştî, ça haşa tovekî heram yan toximekî heram bavê jî zevîke şîn be û negihîştî. Binêrin çi dibêje, yanî tu dil eşq gere xêrê bikî û xizmetê bikî û şêx û pîr jî gere qedrê te bidin. Lê şêx pîr gere riya dînê xwe de bin. Heger ne riya dînê xwe de bû, ew maşê dixwin ne helal e ji bo wan. Eger terîqe, terîqeta te ye û hemû êzdî re ev tişt gunene lê terîqet dubare gerekî cewabdar be. Kifrî mêrê êzdî re nabe. Çêr û xeberê nebaş nabe, selefxwirî nabe, bêjim gerekî zinêkarî. neyê kirin. Ev hemû tişt gere em dûrî vê bin û terîqê te jî gerekî ser vê riyê riya xwedênasiyê nîşanî te bike. Qewl dibêje heger ne ser rêye mêrê pîr e û xofa cidê wî nayê bîre destê wî ramûse xwe jê bike dûr e. Heger ser ne ser rêya mêrê şêx e. Heger qesta mala te kir tiştekî bin xurşê wê destê wî ramûse xwe jê dûr bêxe. Heger ne ser rêya mêrê qewal e, xweyê defa şeşmal e, maşê ew dixwe heram e ne helal e. Yanî qewl dibêje tiştek ez bêjim gerekî qewl hemû tişt qewla daye gerekî em Bizanbin ku em hemû şêx û pîr mirîd hemû hevdu temam dikin. Ev yek. Û şêx û pîr jî guliya darekî ne. Gerekî qedirê hev bizin, bizanbin. Ne şêx ser pîra xwe mezin ke, ne pîr ser şêxa xwe mezin ke. Çimkî em tiştên ruhanî ve girêdayî hev in, girêdayî hev bûne. Îro şêx û pîr û mirîd em xwişk yanî xwişk û birê hev in hemû. Nabe em xwe mezin kin ser hev re. Qedir heye, subardînatsiya heye. Subardînasyon gerekî bizanbî qedirê terîqeta xwe ça bigirî qedirê şêx û pîrê xwe. Disa jî ew gerek bizanbin ça qedirê mirîdê xwe bigirin û qedirê hev bigirin. Kekê min em di nava axaftinê gelek cara wê sebeqî qewla anî. Wisa jî yanî ser derece em car carina dibin. Lê hene peyv xeber di nava qewla de ku em dibin û yanî baş serax nabin çi tê gotine. Û vira yanî hinek kes dibêjin peyvên erebî ne û giliyên erebî ne, hinek jî dibêjin tiştên erebî nînin yanî tiştê erebî di nava qewlê me de nayê gotine. Ew çi peyv in yan rastî xeberên erebî hene di nava qewlê me de? Ya ewilî dixwazim bêjim ew e ku boy xasa, boy wan Yê ku riya xwedînasî nîşanî me kirine, hidûd û sînorê zimana tune bûne. Ew xwedînas bûne. Şîxadî û xasê wî xwedînas bûne û riya xwedî nîşanî xelqê kirine. Û ne şert bû ev ziman be yan zimanê din be yan çi ziman be. Îro em Gurcistanê dijîn, em gurçkî jî xeber didin û ruskî jî xeber didin. Basa xeberê hûn Ermenîstanê Ermenî xeber didin û hene ziman zimanê dinyayî ne. Ziman hene zimanê dinyayî ne yê ku gelek milet wan zimana xeber didin. Zemanê xasê me yê ku ew qewl me re hîştin û xwedênasî nîşanî me kirin, zimanê erebî jî gelek qewat bû, zimanê fîlosofyayê bû, zimanekî pêşketî bû û lema peyvê erebî wê hebin. Hene qesîdê me bi erebî ne û hene farsî jî û hene tirkî jî. Yanî tiştekî normal bû ev tişt. Bêjim bi çavê nasyonalîzmê û şovînîzmê gerekî van tiştan nenêrin. Dîn hidûdê miletbûnê û xwedênasî ji hidûdê ziman firetir e. Çimkî Xwedê hemû zimana fehm dike û xasên me jî hemû ziman bo wan ne problem bûn. Kê jî bihata cem wan dikaribûn bi zimanê wan wan re xeber dana. Hindek peyv hene ereba ji xelqê hildaye û bûye erebî. Hindek peyv hene xelqê ji ereba hildaye bûye peyvê wan. Zimanê îngilîzî de jî heye erebî, hin zimanê hindî de heye, zimanê ûrisî de heye. Disa jî peyvê wan derbasî zimanê din bûne. Yanî Ev tiştekî normal e û gerekî aciz nebe. Na Încîla ew ê em hildin bêjim xrîstiyan e. Peyvên Yûnanî hene, peyvên Yahûd Ibrî heye yê zimanê cuha. Em hildin hema Qurana bêjim zimanê erebî ye ne Qurana misilman e. Zimanê erebî de gelek peyvên aramî hene, Yûnanî hene, farsî hene û kes nake problem vê yekê. Kekê min behsa kitêbên pîroz wek Încîl û Quran kir. Van demên xilazî taybetî di Rûsyayê de yanî gelek xeberdanekî ne baş çêdibe. Kitêbên bela dikin nava Îzya de û dibêjin misafir reş e, dibêjin vira dijminatî bona Îzya hatiye nivîsarê, hemû ne rast e ne derew e. Gelo ew tiştana ketine bin destê we, we dîtiye ew kitêb çi ne têne belavkirin? Û çi rastî wira hatiye nivîsarê yan kesek dîtiye çi coreyên kitêbên êzîn pîroz heye tine ye? Gerekî bê gotinê ku awtorîtêta lapî mezin ku em pê diçin û çavkaniya baweriya mêrê êzdî ye. Ev qewl in. Ji wan meztir tiştek tune ye. Me bawerî bi qewl e, îman ji qewl e tê gotinê. Qewlekî me dibêje dibê. Şêx Fexrê Adiya padişahê xwe re xeber dide û dibêje sunetxane bi çi bîne bawerî û îmane. Wî çaxî padişahê dinê axiretê dibêje Fexro waye xeber xebera te ye. Ez ê bişînim rû erda qewla û xerqe ye. De sunetxane pê bîne bawerî û şehde ye. Yanî baweriya me qewle û xerqe ye. Xerqe nîşaneke lapî mezin e bo mêrê êzdî herî mezin ku em qedrê wê digirin xerqe ye û qewl jî wek çavkaniya dînê me ye ev jî şehde ye ev bawerî ye. Bona kitêba behsa celwê tê kirinê. Beyta de tê kirinê wekî celewa melek şêx sin hebûye. Bêjim malê hindek şêxê şêxistina de li Iraqê dibe tiştek hebin xwayî kirî behsa xeberê belkî tune bin ez nikarim sedî bêjim ew maşê wan e û destê wan e. Çimkî Şêx Hesen şêxê qelemê bû. Lê ev tiştê berdest ku hatibûne neşirkirinê berî sed salî bi navê Mishefa Reş û Kitêba Cilwe, tekstê wan bi xwe gelek tişta de dijî yanî pêş miqabilî dînê Êzdiya dertê yanî dijî fikrê Êzdiya dertê. Ji ber vê yekê ilmdar û zane û bêjin pisporê dînê Êzdiya wan kitêba wek kitêbê dînê Êzdiya qebûl nakin. Tenê tiştek wê derê gelek ew e balkêş e herfê wan yê ku herfê taybet heyfê herfên xisûsî hatine çêkirinê ji bo wan kitêba û bi navê herfê êzdiya têne naskirinê ew jî pirseke cuda ye. Lê ev tekst bi xwe nayêne qebûlkirinê ça tekstên dînê êzdiya. Kekê me hinek pêş de behsa dînê Zerdeşt kir, yanî çi tevgirêdayî dînê Zerdeşt û dînê me heye û niha pirsekî jî pêş de tê, gelo rastî heye qewlê Zerdeşt? Çend roj pêş de kitêbek kete destê me kî derê hatibû neşirkirinê, yanî qewlê Zerdeşt, kitêb derheqa dînê Êzdiya bû û qewlê Zerdeşt jî tê de bû. Çiqasî ve ew tişta rast e? Behsa vê kitêbê gelek car hatiye nivîsandinê jî û behskirinê jî. Meriv gerek bêje ser sextekirin yanî falsîfîkasyekirina qewla û tekstên dînî hatiye nivîsandin. Ez zanim Bedelê Feqîr Hecî nivîsiye, ez zanim Hoşeng Brokan nivîsiye, rêz û qedir bo wan hemiya yê ku emekê wan û xizmeta êzdîtiyê kirine. Wan bala xwe kişandiye ser vê yekê ku gelek qewlê sixte yanî falş hatine çêkirinê. Ev van 20 salê paşaxtiyê dawiyê hindeka hildaya çêkirine tişt wek şi'r wek helbest û wek navê qewla lê kirine. Me dîtiye ew tişt qewlê Zerdeşt qewlê me de tune ye. Tiştekî baş e ku yê qewlbêj in û zaneyê dînî ne ew baş nas dikin kîjan qewl sixtekarî hatiye çêkirinê û destkarî kîjanî de hatiye kirinê çimkî navê qewla eşkere ne. Bêjim zaneyê dînî ilmdarê êzdiya dizanin çi qewl hebûne û heta niha kî çiqas hatine xayîkirinê û kîjan jî qafiya wan, kêşa wan wextê tê gotinê kî derê çawa gere bê gotinê û heger şaşiyek hebe û yekî berxwe çêkiribe eşkere ye û kifş e û em vê yekê hev re dibêjin ku ev qewl ne qewlekî heqîqî ye, ne qewlekî eslî ye, yekî çêkiriye û bi navê qewl belav kiriye ciyekî. Yanî ew jî prosesekî asîmîlekirina miletê me diçe. Wekî sal din global. Ne tenê asîmîlekirin, li vir de ji aliyê zanistî ve ne rast e û aliyê ilmî ve ne rast e, aliyê dînî ve ne rast e. Û li vir de şaşkirina êzdiya ye. Basa xeberê. Yek nêta wî çi hebe tiştekî binivîse û bêje gerekî em haşxa hebin ku hemû tiştî em nikar hilnedin ça tiştekî rast. Înternet wek behrekî ye. Hemû tişt tê de heye. Her tiştî nikarî bar bikî. Wîkîpediya basa xeberê. Kê çi dixwaze tê de dinivîse, serrast dike, diguhêze û gelek barê xwe pê tînin. Lê gerekî haş xwe hebin, bizanbin kî derê û çi bigerin. Yanî çavkaniya rast hildin wekî şaşî çi nebe. Kekê me em gelekî razî ne bona axaftinê. Heye tiştekî temîkî bona cihala, bona temamiya Êzîdxanekî dixwazin temîkî bidine miletê me kerem bikin. Kuliyê we xilasî. Ez silavê xwe dixwazim bigihînime. Êzdiyê me yê Şengalê yê belav belav bûne û ev zulma hatiye serê miletê me gelek em êşandin. Bila Xwedê wan xayî ke û her wisa Lalişa Nûranî, xizmetkarên Lalişa Nûranî û rêberê Êzdiya em Gelekî qedrê wan digirin û em dua dikin bal Xwedê bal Xwedê ji bo Xwedayê mezin ku wan xayî ke û biparêze hemî. Esa jî êzdiyê dinyayê yê ku belav belav bûne serî ew e em baweriya xwe hinda nekin. Em dînê xwe nas bikin û bi hev re tifaq bin. Çimkî qewlê me dijin çûme dîwana îlahî, min li wir dît xweşî û şayî serê hemiyê tifaq û tevayî. Yanî heger tifaq hebe û em piştgiriya hev bikin û riya dînê xwe de herin wî çaxî wê gelek tişt baş be û ez bawer dikim ku heger ev tişt çêbe êzdî wê bigihîjine mirazekî xwe. Hem min em dizanin niha rewşa me ne baş e êzdiya. Esa jî cihêlê di me gencê di êzdiya heger ji dînê xwe dûr kevin wê hinda bin wê bihelin. Yê bixwaze êzdî be gerekî riya dînê xwe nas bike. Û ez dixwazim bêjim ku tiştê me re me erdê xwe hinda kiriye. Me hemû tişt milkê xwe hinda kiriye. Kal bavê me revîn derketin welatê xerîba xerîbiyê. Wisa jî êzdiyê me îro Iraqê rewşa wan ne baş e. Em dizanin çi qewimî sala 2004 de. Em ber bi hindabûnê diçin lê Heger bawerî hebe em dikarin xwe xilas kin. Fîlmek hate bîra min. Fîlmekî berî çend sala derketiye Mehkema Xwedê ku ser cuha hatiye çêkirinê. Ew fîlm gelek nimûneke baş e bona Êzdiya. Behsa çi dike li wir? Wextê şerê Hitler e, Almanya ye. Wextê cihû ketine ew ê di kampê konsentrasyonê, lagerê di konsentrasyonê û kere wan dikujin û ew hîviya roja mirina xwe ne û kazarmekê de, odeyekî de cihû ne hemû rûniştine û dibêjin çima Xwedê êsa anî serê me? Ev çi bû? Ne Xwedê Tewratê de dibêje me de hûn hûn miletê min in, miletê cihû miletê min e Xwedê dibêje wan û hûn ê hukm bikin ser hemû kesî û her tişt wê bin destê we de be ku çi li serê me hat, me hemû tişt hinda kir ew dibêjin hev re. Û wek senaryoyekî datînin werin ku dibêjin em mehkeme Xwedê bikin. Yanî dadgeha Xwedê bikin. Xwedê çima asa serê me kir? Û rabînekî wan jî û dîndarekî wan jî li wir rûniştiye. Hev re ketine gotinê de û ew dibêje ez Xwedê tûrî ji na estagfirullah bes ew dibêjin dibê ez Xwedê sûcdar dikim. Çimkî ewî sozê xwe bi cî neanî. Û yekî din tiştekî din dibêje ew tiştekî balkêş e ku bibînin. Yek ji nav wan nîvî de cihû ye. Lê ew jî girtin. Li gorî qanûnê cûha ew ne cihû ye çimkî diya wî ne cihû bû. Lê ewî nizanbû ku cihû ye. Kaxezê wî derxist wî çaxê faşîsta û dît wekî cihû ye û girtin ew jî tev da. Gudariya wan kir û xilaziyê dibêje wan da ku ez ê tiştekî tenê we re bêjim. Ku tiştekî we nemaye. We ziman hinda kir. We welatê xwe hinda kir. We hemû tişt hinda kir. Tenê Xwedê we maye û baweriya we maye. Heger Xwedê tune be jî hûn dibêjin hûn gerekî wî bar bikin. Heger hûn dibêjin ku Xwedê we hûn pişta xwe daye we tenê ew maye, baweriya wan maye û ew tenê dikare we xilas ke. Lima baweriya xwe bi Xwedê xwe bînin. Yanî şansa xwe xilasê dernedin. Belê. Û êzdiya re jî ez dixwazim vê yekê bêjim ku baweriya xwe dînê xwe bînin. Gelek ceribandin têne serê meriya. Çiqas tişt em gihîştine heta qurna bîstyekê, sedsala bîstyekê em mane. Em gerek bifikirin çawa xwe xayî kin niha. Rast e globalîzasyon me hinda dike. Ne tenê me, miletê ji me mestir hinda dibin. Dewletê wan hene û ew ber bi hindabûnê diçin. Lê em heger baş bifikirin em dikarin tiştekî bikin. Çareyekî ji xwe re bibînin. Dem hêvîdar in wekî rastî jî ew çarê wê bê dîtine û bi karê ve xebatê ve sa jî hemû alindar û rêxistinên êziyan niha têne avakirin hemû wê bixebtin ser wî yekî wekî çareserkirin bê dîtin bona vê pirsê. Em carekî ji razîbûna xwe tînin. Sax Xwedê ji we razî be. Temaşanên hêja programa me gihîşte ser dawiyê. Me axaftin çêkir tevî Rêberê Şêwrdariya Êzdiya li Gurcistanê Birêz Kekê Cîma. Bimînin tevî Laliş TV hetanî programekî mayîn.